Eger karekî bikin şari'a de pişt bera muwafeqa me bistînin, neke em xwe bikin me'lûm ser wan rastî. Bes mu'anatê me ji bo em ji war bêjin. Yanî îro ewwel mera ez dihisim hinek ji belediyê tên wilo qala me dikin û mu'anatê me dihisin ji ber ku pir cara pir muntedeyat ez hazir bûm neke neqid bi rastî. Bes me dixwest ê belediyê bê bes em ji wan wilo piçkî hemûmê xwe bêjin. Ana û ez yanî heta camia xwe ez wezifîm. Bi rastî çawa yanî bi rastî di şari'a jî de em pir zehmetiya dibînin. Ana ku em derdikevin cîk bilind dibe divê em musaedê ji xeynî xwe bixwazin. Ê carna alem nezrak xelat fêm dikin. Difikira wan yanî dikêm destê xwe li pêşiya wan vedikin bê bes em destê me bigirin em dakevin. لما اطلع احكي قدام الاشخاص تحدياتي ما اشوفها قصه نجاح، اشوفها تحديات ومعاناه تخطيناها طبعا. انبسط اكثر. دارسه علم اجتماع، درست باللاذقيه، اكبر معاناه هذا كان. طبعا معاناتي مع الاعاقه كان خلع ولادي وعلاجها كان كثير سهل. تعرضت للتنمر اكثر من قبل المجتمع، طبعا ما وقفت. صرت ناشطه مدنيه، كنت منسقه بمنظمه دوز. أنا أحمد ناشط مدني مش كسين ذوي إعاقة. Gelek spasiya wan xwe dikir bi hatina wan kêfxweş im. Rastî zarokeke xwe ez nav zaroka de bûm, zarokekî hevalê min xweş pir bû. Xweş bûnekê min derbas kir. 20 salê me ez mizewicim. Elhamdülillah dilawiyê min hene êmî mezin jî wan sefa yazdayê û azad sefa nehayê. أو طبعا ما بتشارك واحدة شغالة بين جهة مشكايدة بعلمات سقطات نفسها مش كثيفة دينا كيش مجتمع دينا كيش برضو إحقاق فكر داينا في الجسد دايا. رحمة الحسين. İran vê kom bûbûn ji bo bêjin wekî roja cîhanî ya kesên astengdar me xwest em şaredarî gavekê vê mijarê dibabêjin. Meclisa Jin ya Şaredariyê bi rêxistina nûdem re me jinên ku zehmetiyê wan hene em car jinên rêvitiyê wan têkefên me îro kom bûn me li wan guhdar kir dikî de zehmetiya dikişînin û me me wan îhtifal kir ev jinên ku dikarîbûn rixmî hemû zehmetiya karekî baş bikin dikarîbûn bibin mînak ku ji bo ku jin di nava civakê bi xwe de astengiya çawa ku bêjin zehmetiyê wê nêxin jiyan dikin kesên ku li bajarê Qamişlo taybet jiyan dikin û rastî ji bo me jî نمونەیەک pir xweş bû. Xwedî hêz û xwedî bawerî dawet bikin em pîrozbahiya we bikin bi boneya roja astengdarê ya cîhanî spasiya her mirovekî dikin ku pêşî ew mirov dîtin û piştre ew her tişt dîtin. Spas ji bo hemiyan.